Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê îro li Davos digel Sexrîd Kax Cêgirê Serokwezîran û Wezîrê Dareyê Holanda civiya. Di civînê de girîngîdan bi peywendiyên Herêma Kurdistanê û Holanda û gengeşe kirin. Bi taybetî hemahengî û alîkariya di warên lihevguhartina bazirganî û piştevanîkirina kertê kuştûkal û girîngîdana jêderên avê û perepêdana weberhênana Holandî li Herêma Kurdistanê. Derbarê girîngiya beşdarîkirina Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Mesrûr Barzanî di Korbenda Cîhanî ya Aborî ya Davosê de serbarî beşdarîkirin duhî di panêlekê de derbarê pêkhateya nû ya asayîşê li Rojhilata Navîn û encamdana dehan dîdar û civînên giring digel karbidest û berpirsên cîhanî di çarçoveyê Korbenda Davosê de min mêvanekê ye birêz Remezan Nesredîn Kêvlî, çavdêrê siyasî li stûdiyên me li Duhokê bi awayekî rasta xwe dê digel me dabîtin. Birêz Kêvlî dem baş. Destpêkê em behsa girîngiya beşdarîkirina Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bikin di korbendeka cîhanî mîna Davosê. Wê çi girîngiya xwe hebîtin bo rewşa niha ya Herêma Kurdistanê û Iraqê û navçeyê bi giştî? Zor spas kak Ebas. Ez bawer im ev e piştî rawestandina du sala ji encamê hebûna koronayê dubare yanî kongrê Davos hate encamdanê li bin du navnîşanê gelekê giring. Navnîşanê yekê di mîdya cîhanî de dîsan jî di xwendinê şirovekarê siyasî de bû kongrê Davos ev e enwanekê gelekê ron û aşkere hebûye nehêlana hejmûna globalîzmê bûye li taybet li ser pirsên Asayîş û babetê aborî û gelek babetên dî tenduristî û kiştokalî û guherîna jîngehê ev babetên girîng bûne. Xala dî qonaxa veguhastinê bûye berev piştî şerê Ukrayna ew metirsiyê gelekê xerab li ser tewawa cîhanê kirîn taybet di pirsa asayîşa wizê de û dîsan jî di pirsa asayîşa xorakê de. Yanî ev kongre teqrîben di vî çarçoveyê de hemî danûstandin û hemî dîdar di bin van her du unwanê tenê de têne encamdanê. Ez bawer im ku Herêma Kurdistanê li qonaxên derbasbûyî de di van hemî babetan de rol û pêgehekî gelekê karîger hebûye. Taybet heke em ji qonaxa 2014 bêjin di pirkiribûna terorîstên DAIŞ de. Di her du wan sekterên ku te amaje pê kir hem asayîşa wizê hem asayîşa xorakê. Belê. Dûnike behs kim. Dûnike behs kim. Yanî asayîşa wizê ev rûkê Herêma Kurdistanê ji encamê siyaseteka geleka hekîmane ji layê kabînêt êk di êk de bi taybet li qonaxên derbasbûyê de ku me dît siyaseteka ron û aşkera di pirsên wizê de Dihêta dariştin bo hindê ku li asayîşa wezîr hem li Herêma Kurdistanê bête parastin dîsan jî em bibine fakterek ku li qonaxa dihatî de em bişên derbasî bazarê cîhanî bibine vejî. Cenabê Serokwezîrên Hikûmeta Herêma Kurdistanê dîtin û rûyeka gelek gelek wazih hebûye bo tevaya daniştînê evî kongreyê henê ku dîtina Serokê Encûmenê Wezîr ev bûye ku eger Iraq delî bi şiroyê yasayî ve şiroyê destûrî ve Astenga bo Herêma Kurdistanê der durist nekiteve, Kurdistan dê şêr bite pêgehekî gelekî aram bo danbîkirina wizê bo gelek bo gelek xalet evêt ku ev welatên ku pêtivî bi asayîşa wizê. Çike em ji bîr nekin şerê Ukrayna û Rûsya der derhavêjê wê metirsiyeke êkcar mezin li ser Ewropa durist kiriye bi taybet di babetê asayîşa wizê de. Dîsan jî di asayîşa xorakî de Herêma Kurdistanê ew cihê ku evekî em lê va em diçên bi taybet ji rûyê giştokalî ve dêbînî gelek dupatî li babetê teknolojiya nihatiye kirinê di biyavê hindê de ku li Herêma Kurdistanê em mifayîş jîngeha xweş, axa xweş, giştokalê xweş, şiwan, rîbar û ewê xwe werbigire ve bi hindê dîsan jî em hem asayîşa xwe biparêzin ya xorakî dîsan jî bibine beşek bo geşepêdana aborî di vê çarçovênê de. Kak Ebas Herêma Kurdistanê ji sererayê wan hemî asteng û ew fişarê navxweyî û herêmayetî li ser me têne kirinê şiyaye bibite fakterekê erênî di peywendiyê navdewletî de, di hebûna parastina seqamgîriya asayîşê de, di rûbirîbûna terorê de, di babetê petrolê de yanî ev corê siyasetê têne encamdanê ji layê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve lewra jî zorbey kongrê derbasbûyî Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi fermî hatiye daxwazkirinê. Bo beşdarbûn di evan konferansên evan kongrê gelek girîng de. Û dîtina min jî ke temaşe bikî. Di Yeketiya Ewropa de, dîsan jî di zorbey welatên dinyayê de bi wê girîngiyê temaşeyê Herêma Kurdistanê dikin. Lewra daxwaz tên ku Kurd beşdar bine ve jî. Xala dî ya here girîng bo me Kurda ev ye ku dîtina ru'ya Kurdî bo gişt civakê navdewletî bihête analîzekirin, bête şirovekirin ku xelkek bizanit ku Kurdan çi dîtin û çi boçûn hene hemberî evan kêşe û giriftên deverê peyda bûn. Çunkî berî nûke xelkekî pêş me ve biryar da, Xelkek bibîn bibin nûnerê xelkê Iraqê bel evrokê em xwe çin evan minbera bi kar tînin bo gihandina peyama xwe bo gihandina ewan danûstandin û projeyê gelek giring. Tu heke temaşe bikî ji dî were çendîn kombûn serokê serok encûmen serokê encûmenê wezîran kak Mesrûrî encam dayne. Yanî ev kombûnê tenê ji valatiyekê ve nehatîne. Eger Herêma Kurdistanê Xudan pêgehekê baş û bi hêz neba li deve Rojhilata Naverast de, ez bawer nakim serok wezîran, wezîrên derve yê di welatên dinyayê de şiyaban evê vê kontaktanê, evê peywendiyanê dirust bikin eve jî. Û ew panelê dî ku Kak Mesrûrî beşdarî tê de kirî, hindek xalê gele gelekê di ron û aşkera bo civakê nîvdewletî dane diyarkirinê ku Kurd di hazir in bo çareserkirina hemî pirsê di hilawîstî gel Iraqê bi şêwazekî destûrî. Belê zor bedaxewe Iraqê hewldan teve Sereray hebûna evan hemî kêşa û astenga hijmareka kêşeyên dî, nakokiyên dî li gel li Herêma Kurdistanê gel welatên dirawsê zêdetir lê bikeve jî bo hindê prosa danûstandinê bigehte astekê gelekî metirsîdartir û rewşa Iraqê xirabtir lê bitevenê jî û civakê nêvdewletî jî bi qenaet dibêjim xwendineka baş bo Herêma Kurdistanê heye. Berêz Kêvlî, te behsa girîngiya beşdarîkirina Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê di vê core konferans yaxud korbendên cîhanî de diket. Yanî bigire beriya niha li Kendavê be, li Elmanyê li München be, li Behrên be ku îro jî li Davosê ye. Lê vekirina baweşeka germa serkirdeyên cîhanî, welatên cîhanî bo karekterekî Rojhilata Naverast ku Mesrûr Barzanî ye wek Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê çi mesicekê digehînîtin bo cîhana derve, bo ronkirin yaxud geşekirina çarenivîsa Herêma Kurdistanê di Rojhilata Naverast de. Kak Ebas, Herêma Kurdistanê herêmeka destûrî ye di çarçovê Iraqê de û ev kar û çalakiyê di hikûmeta Herêma Kurdistanê dikevne çarçovê para diplomasî de ku Serokê Hikûmetê şiya rolekî yekcar mezin di vî biyavî de encam dide. Taybet qonaxê berî Kongreyê Davos li 40 milyon çi ew seredanê bo welatê Kendavî encam dayên çi bo Tirkiya yanî Kurd êdî ew yarîkerê yedek nabe di pirsên Rojhilata Naverast de ez qenaet jî dibêjim Kurd qonaxa dahatî eger xwe hazir bikin nav mala xwe hazir bikin di bine yarîkerekî serekî di hemî miadilatê siyasî de di Rojhilata Naverast de. Kengî? Taybet dûrbîniya cenabê Serokwezîran ku dîtineka gelek El qonaxa ev qonaxa em tê de derbas bin qonaxeka werçerxan e. Ez bike dime diyar kirin. Ew qonaxa nûke em tê de derbas dibin. Her her nûke em tê de derbas bin Rojhilata Naverast ya komeka gorînê di bi lez de yanî ev sîraa Amerîkî Sînî li deverê de heye dîsan jî nakokiyê di herêmatî li ser erzê waqe li ser Iraqê hene. Yanî Kurd li vê qonaxê de di întilaqê kin bo hindê bişên rolekê gelekê baş bibîneve û berjewendiyên xwe biparêzineve. Her çi nebit Pêgehê Herêma Kurdistanê parêz nebe çunkî em ji bîr nekin gelek metirsiyê li ser Herêma Kurdistanê heyîn. Metirsiyê derekî li ser Herêma Kurdistanê li astekê gelek bilind dane. Fişarê derveyê tên, gelek hewldan têne kirinê asayişa Herêma Kurdistanê bide têkdan. Ev van hemî miadelata de Herêma Kurdistanê hewldan kiteve ku ewan peywendiyê di para diplomasiyê dirust kiteve bo hindê ku hem civakê navdewletî hem welatên gelekê karîger di Netewên Yekgirtî de piştevaniyeke rastewxwe di Herêma Kurdistanê bikine ve jî. Xala here giring, here giring di virê de ev ye. Ew dîtinêt ku kak Mesrûrî terh kirîn di kongreyê Davos de dîtinêt gele gele cidî bûne, pirsên gele cidî bûyne. Babet bi atifiyane nayête behskirinê. Zorbey serkirdên Iraqê demê beşdarî kongreyekê dikin li çarçoveyekê yê yê îdeolojî, taîfî pirsa şirove dikin. Lê me dît bi dîtineka niştîmanî cenabê serokwezîran Terha van bîr û boçûna kir bo hindê ku ayîndê Iraqê jî li metirsiyê de ye dîsan jî ew hewldanê têne kirinê ku kêşe û girêft Iraqê bi zêdetir lê bêne kirinê. Yanî ez ê dibînim Herêma Kurdistanê dê ew rolê karîger bîne li qonaxa dihatî de. Heta bo hêzbûna Iraqê heger Iraqê bivêt Iraqeka ya demokrasî bit ya hêz bit divêt rêzê li serweriya Herêma Kurdistanê bigirit, federalîzma Herêma Kurdistanê bigirt û ewan siyasetê di hikûmeta Herêma Kurdistanê de dikit peyrew dikit rêzê lê bigirit. Zor baş e. Serbarî hebûna dehan krîz û kêşmekêşmên siyasî, aborî, ewlekarî, heta bêjin enerjî jî li Rojhilata Naverast. li Iraqê heta astekî jî li Herêma Kurdistanê. Çawa di vê kivanê de Herêma Kurdistanê dê rolî gêrîtin ji careka dike ser nû avakirina peykerbendiya ewlekarî li Rojhelata Naverast de. Pêwîst e Herêma Kurdistanê çi biketin? Ji bo ku vê çendê weke te gotî ku rolekê erênî bibînîtin di ser nû avakirina peykerbendiya ewlekarî di Rojhelata Naverast de. Êkê ji kêşe tera metirsîdar li Rojhilata Naverast de babetê asayîşê ye û ev babetê asayîşê taybet hebûna grûpên terorîstî û heta nûke ev grûpê tenê di ber dewan in. Xala here serekî Herêma Kurdistanê divêt encam bidit, encamdana çaksaziyê di rêjeyî ye di Wezareta Pêşmergeyê de divêt pêşmergê partî û êketî nemînit pêşmergê Herêma Kurdistanê te bête rêxistin û baştirîn teknolojiya bête perwerdekirin û fêrkirin û bête yanî teslîhkirin. Ev e xalaka gelek giring e, da em bişên bo her metirsiyeke asayîşê hazir bin, rûpîrbûneke her metirsiyekê hazir bin. Xala dî jî li siyasetê giştî divêt li Herêma Kurdistanê rêzbendî bo bête kirinê, bi taybet jî destpêkên evan siyaseta babetê asayîş e. Çunkî eger asayîş nebê nemînit, Nehêlana metirsiyê li ser hawelatiyan nemînit, otomatîkiyan di jêrxana aborî, jêrxana siyasî di hemîş navçit. Nehêlana metirsiya li ser Herêma Kurdistanê ji rûyê asayîşê ve bi qenaet bêjim dê bite hokarekî serekî bo geşepêdana aborî û geşepêdana siyasî û geşepêdana demokrasiyetê û mafê mirovî heta dumayekê dî. Dibînî Herêma Kurdistanê ji 2014 rolekê gelek karîger hebûye. Dîsan jî di ev rûke de Metirsiya tîrorîstên DAIŞ ser Herêma Kurdistanê û Iraqê û deverê bi giştî heye. Divêt ev kongirê hênê bête îstîxlalkirinê bo hindê ku civakên navdewletî pitir piştevaniyê li hêzên pêşmergeyê û hêzên ewlekariyê yê li Herêma Kurdistanê bikine ve ku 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 bi şêwazekî dî rîbûneka dî gel evan tîrorîsta bikine ve çimkî ev tîrorîsta ne bi tenê metirsî ne li ser Herêma Kurdistanê belgû ser tevaya miletên cîhanê metirsîdar in. Yanî bi rastî jî Divê civakê nêvdewletî bigihişte wê baweriyê ku Kurdan rolekê gelek karîger hebûye û dîsan jî di babetê pêkvejiyanê de temaşe bike zorbey xelkê ku ji ber metirsiyê û siyasetên taîfî û mihasa taîfî û tundrewiyê û nebûna lêborînê li welat yani derdorê me hatine pêrevkirin ev bike Herêma Kurdistanê bûye penagehekê gelekî aram bû wan bi dehan hezar hawlatiyên Iraqî yên Ereb hene li Herêma Kurdistanê. Xelkê aware heye li Herêma Kurdistanê, xelkê penahend heye ji welatên dirawsê bo Herêma Kurdistanê. Yanî baweşa Herêma Kurdistanê bo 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 vehewandina evan vî xelkê jî xaleka gelek giring bûye. Çunkî êk ji kêşet metirsîdar ev rûke li ser ser welatên Ewropî babetê koçberiyê û babetê awarebûnê ye taybet ji encamê qeyrana Ukrayna û Rûsya. Berêz Kêvlê, Evro du kobûnên giring bi rê ve diçin. Aha niha ku ez û tu gotûbêja dikin, yek li Parlamentoya Kurdistanê, Serokatiya Parlamentoya digel serokfraksyonan ji bo vê çendê ku rêk bikevin li ser vê yekê ku daniştinên Parlamentoya Kurdistanê îtir dest pê bikene ve û amadesazî tên kirin ji bo hilbijartinên dahatî yên Herêma Kurdistanê. Ya duyê civîna di navbera Partî Demokratî Kurdistan û Yekêtiya Niştimaniya Kurdistanê ji rê ve çiştin bo hêwirkirina wan kêşmekêşm û beryekeftinên siyasî li Herêma Kurdistanê. Nerîna te yanî hêwirbûna rewşa siyasî li Herêma Kurdistanê ta çend dibîte palnerekî serekî bo hikûmeta Herêma Kurdistanê, bo serokwezîrên Herêma Kurdistanê ku zêdetir Herêma Kurdistanê yanî bikevîte nava navendên biryardanê yan rolê xwe bibînî yan bibite faktera serekî di navendên siyasî û biryardanê li ser astê cîhanê. Kak Ebas bedaxewe yanî li cihê ku gelek liyanê siyasî dijatiya kabîna nehiya Hikûmeta Herêma Kurdistanê kirin eger li cihê wê piştevanî li siyasatên serokwezîran kiriban bi taybet li qonaxê dumayekê de ez bawer im ev rike em da li astekî dî li şêwazekî dî nek siyasetê dî peyrew kin. Bedaxewe nakokiyê di hizbê siyasî li ser hesaba hindê bûne ku mayê têkinet rasteqo di karûbarê di hikûmetê de hatine kirinê ev e xaleka metirsîdar e. Yanî êk ji wan pêngava divêt partî û êketî baş bizanin, êdî hikûmeta Herêma Kurdistanê hikûmeta hemî xelkê Kurdistanê ye, ne bi tenê milkê partî û êketî ye, divê serokwezîran serokwezîranê hemû Kurdistanê bêt wekû wekû cenabê Kak Mesrûrî ev ev çende di kombûna digel parêzgarê Helebçe û Silêmaniyê dupat kirî. Bi rastî jî ev corê dîtina. Serokwezîranî bo vî babetênê gelekê giring boye divêt êdî yanî em berefit diçin ku hikûmeta me hikûmeta hemî xelkê Kurdistanê biteve. Dîsan jî Partî û Yeketî bi erênî û bi nerênî rastewxo kartêkirin li ser hikûmeta Herêma Kurdistanê ye. Çunkî ev hikûmete ji layê her du partan ve hatiye pêkînan. Demê peywendiyê di wan têk diçin, aloz dibin, otomatîkiyan kartêkirina rastewxo li edaa wezîfî ya hikûmeta Herêma Kurdistanê dikine ve jî. Em dîtin kêşeyên berî nûke li ku li parêzgeha Silêmanî peyda bûne, ji encamê wan fişar û nakokiyê di navbera Partî û Yeketiyê û gelanê siyasî de bûne. Ev kombûnê di ev rika hatine encamdanê. Taybet rolê gelekê kara yê Serokê Herêmê ku şiyay gel lanê siyasî kombûneke encam bit û ev rike serperiştiya kombûna Mekteb Siyasî ya Partî û Yeketî bike rolekî gelek gelekî îcabî ye. Divêt Kurd hazir bin bo her gorankariyekê. Partî û Yeketî berpirsyar in beramberî parastina rewşa Herêma Kurdistanê. Êdî xelkê Kurdistanê ji Partî û Yeketî qebîl nake di mayê xwe di karûbarê hikûmetê bikin dîsan jî astenga bo dirust bikin, astenga bo projeyê çaksazî dirust bikin ev e. Êdî xelkê Kurdistanê tehemul nake Kurd bi çarpênc şandekê yê pirt û belav berev Bexda ve biçine ve û gelek bi lawaz bin. Divêt Kurd xwedan stratejiyeteka neteweyî ya rêkxistî bine ve li ser encamê wê parastina qewarê Herêma Kurdistanê te ve jî. Duhî û berî berî nûke jî nûnera UN'ê li civata Êminahiyê behbehsê wan aloziya û astenga kospakî ne ev li Herêma Kurdistanê de heyn. Partî û Yeketî çên bi rêkeftin gel hemî lanê dê siyasî evan astenga derbas bike. Çunkî qonaxê berî nûke her du lanê siyasî rolekê gelek karîger hebûye di avakirina Iraqê de di avakirina Herêma Kurdistanê de. Xêr e ev rûke ev kêşe mayne hilawistî. Xala diya metirsîdar ezmûna demokrasiya Herêma Kurdistanê de ne encamdana hilbijartina de û bo û radestkirina desthilatê bi şêwazekî aştiyane li Herêma Kurdistanê eger hilbijartin neyne encamdanê em dikevine bin bin çavdêriya civakê navdewletî de û xaleka geleka silbî ye ser Herêma Kurdistanê de. Divêt hilbijartin di wextê xwe de bêne encamdanê di gel parastina mafê hemî pêkhatan jî bi serahet ez vê axiftina hanê dibêjim. Zor baş e. Birêz Remezan Nesredîn Kêvlî çavdêrê siyasî li studyoyê me li Duhokê gelekî spas birêz Kêvlî.